Rastî min ew awaz wextê dane yanî ne ku bû nîna yanî min ku destnîşan kiriye û enema ev fazla bû vîn TV ku ewana ew ev çendê ixtiyar kirî ku ev awaze mesela layîqî filan stranbêj ye filan stranbêj ye ev çende taban cê xweşhaliya me ye ku cihetê xwe sazgehê xwe mesela ku vîn xizmeta me bikitin her wisa mafê me yê madî û menewî biparêze teve şûlek yanî gelek baş e yanî tiştekî ez bêm niye nik me bes înşallah şûle dê berdewam bikin mafê her hunermendekî dêne parastin ja ew awaz min çêkî bû kiçê yanî ne ku le bû vînê bû nînayê bitin an Bê destnîşankirin. Ca slûbê kiçî ji taban ferq peşî kurî ji aliya girêdana rista ve her wasa tebeqa dengî المهم gehişte vê kiçî û dengê jê baş e gelek û şikil û deng yani gelek bi dilê min e rastî min bawerê ew standê cihê xwe girtin an ku rewşayê hebitin her wextekê de. Rastî ev strana min şimêca dabî Vîn TV û Vîn TV yê dayî stranbêja Kurd Nîna Cemal û stran jî bi navê Nazika min Nazik im, dilber im, nebû hemî kesê me. Ezîzim, ciwan im, bo lawê xwe bi tenê me. Du dolaba dil dayî dewê Dilim bebê tu nesrewê Gelê rebî ya xurt lewê Qeton li ber çav nakem. Ev proje min behs kir piçekî bes ne berfirehî proje gelek mezin e yanî min destpêkê wextê vîn TV peywendî gel me kirî gel hemî awaz daner û hûzanvana kir. Şûlek gelek mezin e xizmeta hunermenda daye. Yani êk mafê min biparêzitin ez li mala xwe yani şûlek gelek giring e û dilê me ye rastî gelek. İnşallah dê berdewam jî bîn ser vê çendê ger teamulê gel êk dêkî inşallah. Min 11 stranê dayne Vîn TV ku ew bi me teswîq bike. Rastî yanî ji bo vî nayê gotin di xizmeta hunermenda de bi her rengekê yanî rastî rêz û silav taban bû karmend û serkêş û karê yanî em ê karê vîn TV dikin. Li vê dirê wek ku dibêjin mafekî me ye jî yanî tê parastinê û em jî têne tên niyasînê bo her hunermendekê ku me nas bike siwayî. Mesela gelekê teyn em ê ku di nas nakîn. Gelekê teyn mesela em nedîtine nizanin Ehmed Hesenî kî ye belê rêka vê televizyonê mesela ev e mifayekî zêde gehîntin me û gehînit her hunermendekê jî awazdanêrî bigire Hozanvanî bigire her kesekê. Xwedê min kar li gel Avan Cemalê kirî ew jî kil Silêmaniyê ye Kurda xelkê Silêmaniyê ye. Min sê stranê dayîn wê jî çar stran min ê dayîn Delal Zaxorî stranek min ê dayî Edrîs Zaxoyî Newla du stran min ê dayîn Edrîs Zaxorî jî û min ê dayîn Xwedê hindek stran bêjî dî jî bes pa teqrîben ê daweta û tiştê wasa min ê dayîn wan. Rastî ji mêj e ez û mamosta Semîr yanî ji salên heftiya we em ê gelek in heta vê gavê û ez tiştê xwe wextê ez çêdikim ez bêyî wî jî nadim kesekê îla ez dimî ew gel min meselen heke wî têbîniyek tiştekî ser hebitin bêjit min meselen ev bo tesrîhatekê an xeletiyekê an eydiyekê ez teamulê li gel wî dikim rastî û awazê min jî awazê wî jî teqrîben stranê min egleb ew awaz dikirin û hindek stran bêjî yê tey meselen ew bi xwe awaz danin ew bi xwe awazê li xêr ev çêdikin.